ڕۆژنامەیە وۆل ستریت جۆرنال ئەشکەرە کرد کە وڵاتên یەکیتیە ئەوڕۆپا ئەمریکاش بریارە ڤەکێشانê پۆشمانکردنە و ئەمریکا وê hêzên xwe di Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de bike sê beş. ڕۆژنامەیە وۆل ستریت جۆرنال لەسەر زارê berpirsyarên Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand û got ku berpirsyarên Emerîkî gotin welatên yekîtiya Ewropa ji Donald Trump re ragihandine ku ew bi vekişana yekcarî û mana ji mareyek hêz ji Sûriyê nerazî ne û pêwîst e vekişan bi rawêjkarî û rêkeftin were kirin. Her wiha berpirsyarên Emerîkî gotin ku guhartina biryara vekişana hêzên Emerîkî ji Sûriyê bo kêmkirina hêzan di encamê fişara welatên yekîtiya Ewropa bû li ser Amerîka. Welatên Ewropa gotin ku derbasbûn bo navxaka Sûriyê di sala 2015 pêk ve hate encamdan pêwîst e vekişan jî pêk vewre encamdan. Her wiha berpirsyarên Emerîkî dane zanîn ku bi tenê Fransa li ser stratejiyeta nû a Amerîka di Sûriyê de razî bû. Lê Fransa bi tenê nikarîbû bi erkê parastina navçeyê û rûbirûbûna Daişê rabê. Rojnameya Wall Street Journal eşkere jî kir ku Amerîka wê hêzên xwe di Sûriyê li ser sê beşan da beş bike. Beşê yekê wê li bajarê min bicêbicih bibe, ew jî da ku dewriyên hevbeş li gel hêzên Tirkiye birêve bibin. Her wiha rojnameyê da zanîn ku beşê duê wê di Rojhilatê Çemê Feratê de bimîne, da ku navçeya aram biparêze û beşê sê wê di bingeha tenef de bicih bibe, da ku rûbirûyê rêxistina teroristiya Daişê bibe û rêgiriyê li ber berfirehbûna hejmûna Îranê bike.